Niha jî kî mêvanê min e. Kek Kemal hûn bi xêr bên. Sax be. Ez yekemîn spasiya Qenetê Kurdistan 24 dikim û spasiya Serokê Wezaretê Kurdistanê dikim Kek Mesrûr Barzanî. Ez bi xwe Kurdekî Efrînî bûm. Ez 2011 ez û aîla xwe em ji Efrînê derketin. Tiştî me tune bû, xanî me, derê me tune bû. Me got em çûn Tirkiyê. Me kar kir li Tirkiyê teqrîben çar pênc sal e. Ez bûm, bavê min bû, dayika min bû, xwişka min bû, me îş dikir. Bû em xanîkê xwe li herêmê Efrînê bikirin û vegerin jiyana xwe li wir berdewam bikin. Lê piştî me xanî kirî elhemdulîlah herb dest pê bû li Sûriye. Zor xelk hatin Efrînê. Bavê bavê min telefona me kir got xelk dibin ew xanî û bi kirê didin. Bavê min got ev kirê nadim got bira xwe milet herb e milet hatiye baş xwe re te de rûnê. Lê piştî şeş sala bavê min ji Kurdistanê derê Efrînê dawê xanî xwe dike dibê xanî bin bidin malbetê me hatî aîla me hatî. Ewna dibin tê muhlekî bi me dê. Muhle jî bavê min got got çend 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 heyv hûn dixwazin muhle. Ji re dibêje salek du sal ancak hûn muhlekî bi me din em ji xanî derin. Kewata axte hûn Efrînê derketî yanî bi sedema şer bû 2018 bû hûn pêş de derketin bi sedema Ez pêş de derketim. Yanî tu peywendiyeke siyasî pirsgirêkeke siyasî ew nebû. Ez di zûr pêş derketim ez 2011 derketim yanî şer li Efrînê tune bû em derketin ji ber ku wez'ê me pişkî xirab bû em derketin. Ji bo em karekî bikim, me xanî kirî. Yanî kî Kemal, ew xanî yanî we bi xêra xwe dav kesekî ereb. Belê, me xêr kir. Û ewê ereb ew xêra we ber û va jî hisêb kirin. Ha dixwaze vî xanî dagîr bike her dernekeve. Dernakeve. Me xanî me yanî wek xêrekî me da ba te de rûnin heya em vedigerin Efrînê. Yanî me ti para me re kire der me lê nedistand. Me got bira rûnin ew jî koçber in hatine Efrînê. Yanî camêriya we jî ber çav far neket. Ew xelkê hewletî ereb xelkê kî ji deverê ye? Bi Xwedê gundekî nîzîkî Helebê ye. Gundekî nîzîkî Helebê. Belê. Yanî ev çend sal ew tê de bû? Ew teqrîben bû heft sal. Heft sal nav de ye. Dibe ke yekem car pare we lê wergirtiba niha jî we nekiriba. A. Te gelek girte vîdyoyê hin girte vîdyoyê te derketin. Bi zimanê erebî te bû berpirsên Efrînê wan bangewaz kir û karvedan di nava civaka Sûrî de li pey xwe anî hejmarekî gelek bîneran hebûne. Heke pêtir behsa vê bikî. Wela min vîdyo bavê min gelek çû li nav hikûmetê şikayet kir çareser lê nebû carek du sê çar. Rojekê ez ewqa ez tûre bûm min got ez vîdeoyekî belav bikim li nav sosyal medyayê belkî li rubema dengê me pêgînê muhafizê Efrînê. Min vîdeo belav kir yekem car telefona me kirin got xem nebe got em xanî bo vedigerîn heftek du hefte. Heftek du hefte tê çû xeber nîne. Telefona wan dikin yek caba me nade. Piştî du heyva dîsa min vîdeoyekî din belav kir nav sosyal medya hew jî bi nav û deng bû ew vîdeo. Muhafizê Efrînê li ger bavê min şûr kir û hat nav îdarê rûniştin. Yanî ti xerabî nekir zûr yarmetiyê wî kir. Dîsa ew jî got pişt cejnê 20 roja em xanî didin wan. Pişt cejnê 20 roja jî ti xeber nehat. Bavê min telefona wan dike ti xeber nîne. Û ewa ew roj dûnê jî min vîdeoyekî din belav kir. Û ew ro dîsa bi bavê min re iştexalîn got em ê di vê heftê de xanî te bidin. Lê her her bi bawer em ê bide bû bû li xanî dernakeve ew malbat. Wela û îşê wan jî baş e li Efrînê yanî dukanê wan hene hemû tiştî wan heye tiştî wan kêm nîne heger feqîr bê parê wî nîne bê îtiyadî ye bes îşê wan baş e dukanê wan heye îş dikin îşê wan baş e yanî kanin duka xanîkî bo xwe bi kirê bistînin bes mişkile çi ye sebeb çi ye lo çi ji xanî dernake em dizanin. Çawa yanî tu vê hêmayê kebît, îşarete kebît hîn bizan niyeta dagîrkirina xaniye ye? Mamoste mesele ne li ser min tenê ye. Mesele zûr kes xelkê Efrînê hene. Xelkê Efrînê em ê berfireh behs kirin. Ji ber ku dibe kes û karên we jî xizmên we jî li Efrînê tu zanî jî bi dehhezaran xelkê Efrînê li Efrînê derketin. Niha malbat hêdî hêdî dizivirin. Gelo ew pirsgirêk ew mişkîla we heye? Aîlên din yên Kurdan jî hene? Zûr. Erê. Zûr kes hene. Çi tu zanî li dûr vê yekê kê zanyarî? Gava me vîdeo xwe li nav sosyal medyayê belav kir, zûr te'lîq comment hate li vîdeo, ez jî wisa me, ez jî wisa me, zûr kes dibên ewa dawayê du 20 wereqeyî dike, ewa dawayê deh wereqeyî dike ji bo xanî derîn. Yanî mişkile ya mişkila me tenê nîye. Zûr kes li aîle li mintîqa Efrînê hene ew mişkila li Ew xelkê Efrînê ku dizivire carna sed malbat, 400 malbat zivirin. Çi bi serê wan tê di nava Efrînê? Çawa teamul gel tê te kirin? Wela ke teamul li nav mentiqê yanî ti xirabî nîye. Hemû vedigerin gundê xwe, î xanî xwe bûşe dikevê, î kirê xanî xweyî xwe tine, kirê bi xanî dibe, dadinişê. Hin kes jî hene ji xanî wan dernakevin wek min yanî meselen wek zûr aîle li Efrînê hene. Rêveberiya Xweser digel desthilata Efrînê bêguman serdan hene. Berpirsên asayîşê tên û diçin. Rêkeftin heye. Heye. Ev rêkeftin gelo karhasanî kiriye ji bo xelkê ku li wê rê teeda lê nehatiye. Ji ber ku tu zanî salên pêştir gelek teeda li Kurdan dihatine kirin, hatine qetilkirin, hatine azardan, hatine sicinkirin, berzekirin. Na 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 ku ew tişta hîç tune ye li Efrînê. Ne teeda dibe û ne tişt dibe elhemdulillah. Yani milet 80% rehet elhemdulillah. Yani niha tu dikarî bê pirsgirê vegerî Efrînê? Bele bele ez dikarim vegerim, ziyaret bikim û vegerim. Tu muşkile nîne. Kes teeda li kesî nake elhemdulillah. Ew li wê olî de baş e. Ew grûpên çekdar nemane mîna caran? Na na nemane. Xelkî bigirin û li hember pare careke din azad bikin? Na na ew nemaye elhemdulillah. Yani 80% eman çêbûye niha li mentiqa Efrînê, li herêma Efrînê. Kewata tu zanî jî xelkê Efrînê pêştir derbiderî Helebê bûne. Şûnda rewşa Helebê, Tebqayê nizanim, Qamişlo yanî gelek xelkê Efrînê sê çar caran aware bûne derbider bûne. Niha bawekî berfireh dizivirin ji ber ku ew derfetek e. Wela mamoste zor kes hene dizivirin. Zor kes jî hene nikarin bizivirin. Ehwalê wan madî semih nake ku bizivirin Efrînê. Yanî însan hene li hêla Qamişlo, Tebqe li wê dernê nikarin bizivirin. Ehwalê xwe madî te'ban e, xanî xwe tune ne. Li nav çadir rûniştine, carekê li wir bo xwe îdare dikin. Heta beriya çandekê mêvanekê min hebû xelkê Efrînê li Lubnanê bû. Lubnanê rewşayê gelek xirab bû wextê şer bû berî çend rojan. Digot em jî hez dikin vegerîne Efrînê lê parê me nîne. Kak Kemal ez tiştekî li bîra te tînim bîra wî jî nabû. Em jî aware bûn der bi der bû. Salê teştiya çûyne Îranê. Sala 1992 an Dema ku serhildan çêbû, em hatîn. Gundê me sê caran şewitîbû. Cariye Saddam ve hatibû kîmyabarankirin. Li ciyekê dî me xaniyek dirûst kir. Enî şert û mercên me yên pare her nebûn. Li bin konan bûn. Lê mala me ye, ciyê me ye, malê war û babê me ye. Li wir bû me li her ciyekê xweştir bû. Kewata tu nabînî gelo pare ev tişte pirsgirêk nîne madem derfetek heye pêwîst e xelkê Efrînê zivrîte ser mal û halên xwe. Axa mirovî li her ciyekê xweştir e ke mirov bin konekê jî vebe. Belê. Niha zor kes zivirîn, em spasiya Xêrxwazî Barzanî dikin, zor musaadeyê xelkê kirin li herêmê Efrînê. Bes ew kesê li wek Libnanê li ew derê de ehwalê xwe çetin bê nekanê bizivire li bo parê li bo der. Yanî ez jî bo wan dibêjim vegerin, tu muşkîle tune ye. Xêrxwaza Barzanî musaada xelkê dike li herêma Efrînê. Eger tu konekî xwe vekê li li xirbetiyê baştir e, ciwantir e. Fiilen dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî bi taybetî piştî erdhejên li Efrînê çêbû yekem dezgeh bû çûye Efrînê heta niha jî berdewam alîkariya awaran dike. Ev ev xwe ta çend handerekê ku xelk hîviyeke be bizivire, aliyek heye wê destê wan bigire. Em zor spasiya Xêrxwazî Barzanî dikin. Yanî zor musaadeyê xelkê kirin. Zor însanê malê wan xirab bû li Efrînê li li bi taybet li Cindirêsê. Gundekî li Efrînê ye. Ew jî xirab û zor yarmetiya wan kirin, musaada wan kirin. Yanî ez ji bo xelkê li xirbetî Libnanê ewî nikanî îş bike, nikanî ew bike, wed'ê wî xirab e, ba bizivirê. Yanî Xêrxwazê Barzanî musaadê hemû kesî dike li Min Efrînê nedîke, lê gelek bi qala Efrînê me kiriye. Efrîn dibe Efrîna rengîn, Efrîna zeytûnan dema mirov xwezayê dibîne dilê mirovî vedibe. Tu bi xwedê ji Efrînê xweştir heye bo Efrîniyan? Wela mamoste Efrîn Bi xwe 366 gund e. Efrîn bi henarê wê xweş e, bi zeytûnê wê xweş e, bi her tiştî wê ye, bi xelkê wê xweş e. Bi hebûka wê xweş e, axiftina wê, axiftinê wê Efrîniyan gelekî xweş e, taybet e. Pêkhata Efrînê elbette Êzidî jî lê hene. Hemû hemû edyan lê hene. Ti ferqî lê niye li wê. Hemû pêkhate lê hene. Kewata dawî daxwaziya te weke xortekî Efrînî çi gelo? Ez daxwaziya min yanî ez Xaniyê min vegere, ez vegerim, ez û dayika xwe û xwişkê xwe, birayê xwe ez vegerim Efrînê, nav xelkê xwe, nav kesê xwe. Li wê rê dara me hene, xizmeta darê xwe bikim, xizmeta erdê xwe bikim. Leano wek ez kesekî wek Efrînê, yanî xelkê Efrînê bi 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 zîraetê meşhûr e, bi zeytûnê meşhûr e, bi henarê meşhûr e. Yanî ew daxwaziya min ez vegerim welatê xwe. Bi hîviya daxwaziya te cîbecî be, ekî taliyên peywendîdarê guhdariya te bikin. Birêz Kemal Fewas Resol yekî ji xurtên Efrînê temaşevanê ja daxwazê ji wê malbata ereb dike ku heft sal e bê beramber xaniyê xwe dane vê bêyî ku kirê jî lê bistîne û bi hîç sedemekê siyasî jî derneçûne bû kar derçûne. Ew malbata ereb şîna qenciya wan li ber çav wergire, spasiya wan bike, dibêje ez vê malê dernakevim. Her çend aliyên peywendîdar jî li ser xetê ne ku ew malbat lê derkeve, heta tê gotin daxwaz dike du salên din jî bimîne. Belê. Ne wisa? Belê. Yani dibê muhle însan ji ber xwe fedî dike, dibê muhle heyvek du heyv, ewna salek du sal dibe. Kata qencî gelekî baş e lê hemû kes hez jî qenciyê nîne. Berhal. Gelê spas Kemal. Bi hêviya serinca te geş. Dest xweş. Gelê bi xêr hatî. Sağ ol mamoste.